Xwedayê Rehman û Rehîm. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. Hemd tenê ji bo Allah e yê ku asîman û erd afirandine, tarîtî û ronahî çêkirine. Paşê tew ewên ku bûne kafir ji Perwerdekarê xwe re hemtayan çêdikin. ألف لام ميم كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. Ev kitêbeke. Em wek ekîbekî ser Kurdî em dixebitin. Ev fikrê me çawa çêbû, çawa me qerar da ku em ser Kurdî, em ser Quranê sepaneke Kurdî çêkin yanî aplîkasyon, aplîkasyoneke, uygulamayeke Kurdî çêkin. Em çar pênc heval min behsa grûba me kir. Ji vê grûbê hevalek me par meha rojiyê de xwest ku li Quranê guhdarî bike lê bi kurdî lê rend ku di mobîlê de yanî wek sepanekî wek uygulamayekî tiştekî bi vî rengî li ser kurdî tune ye. Yanî gava ku yek bixwaze kurdiya Quranê guhdarî bike û bixwîne sepanek bi vî rengî tune bû. Îcar ev fikir wisa derkete holê. Hevalê me hat ev fikir bi me re parve kir. Me jî got mafir valahiyek wiha heye, em jî vê valahiyê li gor derfetên xwe em jî dagirin. Me biryara vê da, xebatên xwe kirin, lêkolînên xwe kirin. Piştî wê me fîzîbîlîteyek derxist. Me hevalek me hevalek dît ku wisa kurdiyayî baş pêşî me pirsî hinekî me got em dikarin Quranê bi kê bidin xwendin, bi dengekî xweş karibe heqê vê heqê vî karî bide. Me hevalek peyde kir, paşî me stûdyoyek kirê kir. Hevalê me li wê derê sê çar meha kedek mezin da bi rastî. Sê çar meha li wê derê dengê xwe qeyd kir, Quran bi temamî xwend bi kurmancî. Me tev qeyd kirin û di serê vê rojiyê de me xebata xwe weşand. Îcar sepan çawa ye, yanî ev mobîl çawa ye? Gava ku hûn daxin, hûn dikarin piştî guhdarîkirina erebî, hûn dikarin kurdiya wê jî guhdarî bikin. Gava ku we erebiya wê mesela guhdarî kir, hûn dikarin di ber de erebiya wê bi nivîskî jî bi herfên erebî bixwînin. Gava ku we kurdiya wê guhdarî kir, hûn dikarin bi nivîskî kurdiya wê bixwînin. Bi vî awayî ye. Tiştekî din ê xweş tê de ev e ku mesela tê de Hin peyvên ku gava ku meriv bixwîne mimkin be ku meriv fam neke hene ku me ew zer kirine. Gava ku hûn serê bitikînin wateya wan peyvên zer ên kurdî jî yekser derdikevî pêşiya we. Yanî hûn dikarin wateya wê jî wateya peyvên kurdî yên ku hûn nizanin jî hûn dikarin wisa hîn bibin. Siberojê de bi rastî niyeta me heye ku em vê xebata xwe hinekî di berfireh bikin. Bi zaraveyê kirmanckî jî yanî zazakî û soranî jî em kurdiya Quranê em çêkin. Navê sepana me jî Qurana Kurdî ye. Hûn dikarin li ser iOSê jî Ser Androidê jî hûn dikarin daxînin telefona xwe. Bi rastî me ev xebat wek dildarên zimanê kurdî me ev xebat kir. Ti mexseda me ya aborî tune ye di vê de. Me xwest ku miletê me gava ku bixwazî peyama Xwedê bi zimanê xwe bixwînî, derfetek wisa li bira li ber destê wî hebî. Nexasim. Hedefa me ev bû ku em xîtabî bangî miletê xwe ê ku tedî nexasim ê ku bi kurdî nizanin, mesela wek dayik û bavên me hê jî yan jî kalên me hê jî di nava de gelek ji miletê me hene ku nikarin mesela tirkî yan jî erebî fam nakin yanî gava ku bixwazin Quranê fam bikin bira bi zimanê xwe guhdarî bikin. Ev ji bo me valahiyek pir mezin bû. Me xwest em vê valahiyê bi vê xebata xwe dagirin. Înşallah ku bibe nesîb em ê ji bo zazakî jî ji bo soranî jî vê yekê bikin. Wekî min got ti berjewendiyek me ya şexsî di vê de tune ye. Lê helbet me ev xebat kir, em dixwazin ku miletê me jê sûd wergirî, jê îstîfade bikî. Wekî din mexseda me ev bû. Gava me bername qedand, bi rastî mebesta me ya herî mezin ew bû ku em vê xebatê bigihêjînin serê rojê. Kêm zêde wisa jî bû, serê rojê de beriya pênc şeş roja me ev xebata xwe belav kir. Piştî me belav kir bi rastî bertekên gelek xweş hatin. Ji xwe me texmîn dikir lê belê ji texmîna me jî baştir bû. Ji ber ku ev di kurdî de wek valahiyek mezin bû, tiştekî bi vî rengî tune bû. Ji ber wê xebata me bi xwe xebatek orjînal e. Çend hewldanên bi vî rengî hene ser YouTubeê bi rastî. Lê belê ew ew bûn yanî wek sepan yanî wek mobîl bernameyek wisa tune bû, sepanek wisa tune bû ku yek bixwaze daxîne telefona xwe û kengê bixwaze li ku derê musaît be lê guhdarî bike. Kesên nek tenê kesên mesela wisa em bêjin dîndar yan jî kesên wisa muhafazakar, kesên sekûler jî gelek bertekên erênî dan. Kêfxweşiya wan jî ji ber ew kê bû bi rastî ji ber ku di kurdî de ev valahiyek bû. Hem ji bo kurdî valahiyek bû hem jî ji bo miletê me yê ku bixwazin bi zimanê xwe Quranê guhdarî bikin ji bo wan jî kêmasiyek mezin bû. Me xwest ku em van her du kêmasiyan bi vê xebatê dagirin. Em hêvî dikin ku em gihiştibin mexseda xwe.